Ya mesela dayre û xaniya. Gelek gazin da dikin, dijin Seyda ka we'zê xwe de behsê dike. Ne evên xwe yê xaniya, Xwedê kiriye xwe ji çara pênca kirîne 12 milyar, 14 milyar, 15 milyar. Xaniyên we hinde ne welê bereketî ne jî. Û kêmasiyê xaniyên we hene, rutûbetê tê de, lê belê gelek hene bêvîjdan in, nabêjin ya baba de feqîr e, pê asgarî ücretê şid xwe li, han 10-15 milyar meaşê wî heye han nîne, xwe yê sê çar zaroka ye, dika were 10 milyara bide, yê çawa bide? Bila mirov bibe xweyî vîjdan gelê misilmanan. Bi cevê xwe yê xaniya gerek hizrê va bikitin. Yani em bêjin mesela 15 milyar e, viyê henê kiriye 40 milyar kiriya xwe. Yani ev de heye dikanan e, qismê dikanan e. Ê xwe dev bêvîjdanî ye. Ne meaşên mehmûra 4 milyar û nîvê ketîse. Asgarî ücretê 5 milyar ketîse û lê belê kiriya xelkê 8 milyar 10 milyarê ketîse. Ev çi xweyî vîjdan in ya? Hêviyên ez xwe serê salê bêjin çi qas zamê, wê ca ew 5 qetê wê 10 qetê wê zamê tavêjin ser. Gerek mirov hizrê va insanên feqîr bigitin. Ya dîtir qismên ustayên esnaf ez bêjim. Ev zarokên îşçiyên wa şidxwelin. Gelê hene zulmê li wa dikin. Yê xebera bêjin wa çin ku deybo bê wa ew teslîm kirîne, yê wa heytînin, yê zelal wa din, yê bela xwe li wa din. Ev henê jî nesbihiye. Pêxember aleyhi salatu vesselam gotiye qismê îşçiya gotiye neperçiqînin. Heqê wa nexwin, teedayê li wa nekin. Mesela dayê hûlê bizala. Nala hûlê na bizala. Rasulê Xwedê eğitim, em bêjî ev perwerda insanetiyê hûlê nedawe. Rasulê Xwedê pê ezmanê her û her xweş nîzikê insana biye û vî şeklî insan qezenç kirîne û mazin kirîne. Lê belê tê çekî, çunku tu berberî tu ustayî, yê zarokê 7 salî tifal danin nite, xeletîgê bikitin tê 10 tifalê. Tê xebera bêjîgê, tê lê heytînî, nexê we neke. Qedrê wî îşçî bigire tu ji Rasulê Xwedê aleyhi salatu vesselam. Heta yê qismê îşçiya Pêxember aleyhi salatu vesselam hedîskê de dibêjitin e'tu l'ecîre ecrehu qebla en yecife araquhu. Bêje hê xwehdana wa zaha nebirî heqê îşçî bidinê. Îro gel heqê îşçiya jî dixwin. Ev bêlgama Güneydoğu'ê hemî îşçiyên sadê heştî îşçiyê kûle ne. Evd in evd. Pê 7-8 milyar maaş ji xwe re îşçiya dikirin. Yê ji seyda me fabrîqe vekirîne, me filan dikanê vekirîne, em îşîl dî xelkê. Mona ev ko 50 sal insan li me şidxulin. Ê birayê min li te şidxulin, lê belê te heqê we tam nadîgê. 7-8 milyar ma maaş maye. Ji xwe re 10 îşçiya bigire, perê we heqê we tam bidegê. Neyê çi 50 îşçiya giret pitir îşê wî rêçin, ê lê belê heqê her kê yekê kêmit kitin. Ev ev bê vicdanî ye, ev henê heram e kê nayêtin. Çavê köla vetkin vî milatî ya. Gerek ev gencên me, ev zarokên me jî qebîl nekitin. Bêjit ya ev çi ye ma em köle ne ma em evdî ya. Em ê îşçîtiya hewa kemê şewere şixulî ne sigorta ye ne asgarî ücret e. Em ê bêjî erê baba qismê hin dera öğrencî ne welê ji xwe re şidxulin. Ew henê hemû xêra xwe watkin îş de dibêjin ez ê tişti pere de ew cida. Lê wekî dî yê heyî xwe zewicî ye, hon genc e ser xwe ve ye xwe zarok e. Hê hene behsa 7-8 milyar maaş dikin ya 9-10 milyar maaş dikin. Na wallahi malbatek 40 milyar pere jî biçit mala we de vî zemanî Xwedê têra mirov nakitin. Giranî heye û xelk bê vicdan bîne, xelk tiştê xwe pê fiyetek fahîş firûşine û kirê hewlê zêde bîne. Ev ê çawa xwe xwayî bikin? Ha? Çi kes heqê vê îşçiya jî napirse ha. Lê veke herin milê batiyên yên îşçiyê hewlê danin ser serê xwe. Wele eynî asgarî ücretin qebîl nakin. Bêje tê sigorta min jî hînê razî nî û hînê asgarî ücreta min jî bidî. Lê ev milatê me yê Kurdên guneh xerîban her û her elimîne hûlê êxsîr bin, nexwînin, bimînin bin etkiya xelkê de, yanî xelk zulmê li wa bikin, wa ji xwe re şixulînin. Nexê bila em aqil bî, em aqilê xwe şixulînî. Her îşî de bila em bizanî heqê xwe lê bigerê. Em milatê kulê elhamdulillah em girêdayê dînê xwe, em baş ehlaqê me, gelê hin tiştên me spehî û başê heyîn, lê belê hemî tişta de jî tiştên wextê heqê te hat xwarin, bizane wî heqê xwe biparêze. Qebîl neke. Wê ca ev insanên hûlê em bêjî we bila xweyî vicdan bin, bila zulm û teedayê li va îşçiyê xwe nekit, bila heqê we çi bit, bila wî heqê we bide we, wallahi ev ji we re guneh e, heram e, heqê îbadî ye. Kî çi bêje bila bêjitin qul haqî ye, naçê bitin. Ya dîtir îşçî evên şixulker. Lazim e wextê tu şixulî jî tu jî îşê xwe spehî bikî. Tu xiyanetê li xustayê xwe, patronê xwe nekî. Tu îşê xwe welê eniya sibehî çawa bitê welê înî cih. Wextê te ye, mesaiya te ye, tu mecbûrî wê heynê li wê dê bî tu şixulî, heqê te nîne tu biçî xwe tiştê dî ve mijîl bikî. Tu mehmûr î, tu mela yî, tu mielm î, tu dixtor î, tu çi tişt bî, tu li wextê xwe de tu mecbûrî li wê dê bî. Izirîkiya te hebitin ew cida e. Lê belê tê çî saet 10 e, hê dixtor efendî nehatiye cêh xwe. Hê eniza filan mehmûr ne li cêh xwe ye. Tu mecbûrî wê heynê li wê dê bişixulî, çunku meaşê te welê tê dayîn ji ber ku wê saeta tu li wê dê yî. Lê belê tu wê saetê ne li wê dê yî. Ev e bî heqê îbadî te heqê milatê xwariye. Tu jî xweyî vîjdan be û hoş bê hebe.